Piştî salekê ji zuhabûnê ava çemê Xabûr careke din ji ber barana dawî herikî. Baş bû. Herikîna çemê ku weke damara jiyanê li herêma Cizîrê tê naskirin, hêviyek ji cotkarên parêzgeha Hesekê re çêkir. Silêman Terxo, cotkarekî ji gundewarê Hesekê, dibêje, Barana zêde erd av da û bû sedema herikîna çemê Xabûr û çemê Zirganê. Li gorî endezyarê çandiniyê Merwan Xalid, çemê Xabûr ji serê Kanî heta başûrê Hesekê û bi hezaran hektar erd ku li ser e av dide. Ji sala 2000 ve ava çem kêm bûye û herikîna wî wê wî çemî bi baranê ve girêdayiye. Ev yek bêguman hatina baranê û herikîna çem ji bo çandiniya genim û ceh jî gelekî baş e. Çemê Xabûr ku yek ji çemên herî girîng e li bakurê rojhilatê Sûriyeyê, şaxekî çemê Furatê ye. Di nava parêzgehên Hesekê û Dêrezorê re derbas dibe. Asta ava çem di salên derbasbûyî de ji ber guhertina keşûhewayê û avakirina bendavên li Tirkiye û Sûriyeyê ku hatibûne çêkirin ew bendav ava çemê Xabûr gelekî kêm bûbû. Piştî salekê ji ziwabûneke yekcarî, careke din çemê Xabûrê herikî. Çemê ku wekî damara jiyanê li Cezîra Rojavayê Kurdistanê tê naskirin. Herikîna çem bi saya barana vê dawiyê bû. Vê yekê hêviyek da cotkarên Hesekê, bi taybet yên zeviyên wan li her du aliyên çem bûn. هذا المنخفض اللي اجا اروى الارض Ev barana zêde erd av da û av di çemê Xabûrê re herikî û çemê Zerganê jî tevlê bû. Şikir ji Xwedê re xêr bi baranê re hat. Em hêvî dikin ku îsal em berhemê keda xwe ya sê salan biçinin. Piştî ku berê pûç dibû, tevî ku bi hezaran donimên li ser her du aliyên çemê Xabûrê ji aliyê çandiniyê ve bê piştgirî ne. Çemê Xabûrê yek ji çemên herî giring ên parêzgeha Hesekê ye. Ew yek ji çemên sereke yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye û yek ji şaxên herî giring ên milê çepê yê Çemê Firatê ye. Ji sala 2000 ve ava çem dest bi kêmbûnê kir. يعتبر نهر الخابور الشريان رئيسي الحياة في منطقة الجزيرة امتدادا من منطقة. Çemê Xabûrê damarê sereke yê jiyanê ye li herêma Cizîrê ku ji devera Serê Kaniyê heta başûrê Hesekê dirêj dibe. Bi hezaran hektar erd li her du aliyên çem bi ava çem dihatin avdan. Ji sala 2000an ve ava çem dest bi kêmbûnê kir û herikîna wê girêdayî barîna baranê ma ku dibe alîkar ji bo çandina genim û ceh. Çemê Xabûrê di nava parêzgehên Hesekê û Dêrazorê re derbas dibe û li nêzîk bajarê Bisêra dirje nava Çemê Firatê. Geliyê Xabûrê pêk tîne ku bi dewlemendî û girîngiya xwe yê çandiniyê tê naskirin. Ji ber faktorên weke guherîna keşûhewayê, bendav û projeyên avdanê yên ku li Tirkiye û Sûriyê li ser hatine çêkirin, Asta ava çem gelekî daketiye. Li Avustralya di encama êrişeke çekdarî de li nêzîkî kenarên Bondi Beach li Sydney 12 kes hatine kuştin. Yek ji wan kesên kuştî kesê ku êriş kiribû. 20 kesên din birîndar in. Li gorî zanyariyên destpêkê dibe ku armanca êrişê merasîmeke cejna cihûyan be. Civakên cihûyan jî ew êriş weke li dijî xwe bi nav kirin. Îshaq Herzog serokê Îsraîlê hevxemiya xwe ji bo qurbaniyan nîşan da û ji hikûmeta Avustralya xwest ku li dijî zêdebûna antîsemîtîzmê gavên cidî bavêje. Polîsên New South Wales ragihand ku du gumanbar hatine girtin û otomobîleke bombakirî jî li cihê bûyerê hatiye dîtin. Ev êriş di demekê de pêk tê ku şerê Îsraîl û Hemasê bû sedema zêdebûna bûyerên li derveyî Îsraîlê û li gelek welatên Rojava bûyerên li dijî Yahûdiyan bi vî rengî çêbibin. Dengên êrişeke teqekirinê ne li peravên Bondi Beach li Sydney. Di encam de 12 kes hatine kuştin ku yek ji wan bi kujek e. 20 kesin din jî birîndar in. Ez çûm cixarê bikêşim. Ji ber ku li wir cixarekişandin qedexe ye. Mixabin ez cixarekêş im. Ez li ser wê têlê re derbas bûm cihê ku polîs lê park kiribû û piştre gulebaranê dest pê kir. Her kes ber bi jêr ve direviya û du polîs li kêleka min li erdê dirêjkirî bûn. Ez ketim erdê û xwîn ji destê min dihat. Li gor zanyariyên destpêkê armanca êrişê rêwresmên cejneke cihûyan bû. Civakên cihû êrişê wek êrişeke dijî cihûyan bi nav dikin. Derbarê êrişê jî Serokê Îsraîlê hevxemiya xwe arasteyî qurbaniyan kir. Em ji vir, ji Orşelîmê hêz û piştevaniya xwe ya germ dişînin û em hişyariyên xwe car bi car ji hikûmeta Awustralyayê re dubare dikin ku gavan bavêje û li dijî wê pêla mezin a dijî cihûyan têbikoşe ya ku bûye bela serê civaka Awustralyayê. Polîsên New South Wales ragihand ku du gumanbar hatine girtin ku li gor mîdyayên wî welatî du encamderên teqekirinê ne. Li wan da zanîn jî ku otombîlek li cihê bûyerê hatiye dîtin ku bombeyek tê de bû. Tiştekî wiha nayê dîtin. Min zarokê kesekî himbêz kiribû ji ber ku ew diqîriya. Min ev zarok diparast. Şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de bûye sedema zêdebûna êrişên dijî cihûyên li Awistralyayê. Encûmena Cîbecîkara Cihûyên Awistralyayê heta Îlûna îsal zêdetir ji 1600 bûyerên dijî cihûyan tomar kirine.